Silava Xwedê ser we be. Roja we bi xêr be xwişk û birayên delal, temaşevanên qedir bilind. Hêvîdar im tev baş bin. Dibêjin jinikeka xiristiyan kurê wê miriyê pir aşirî giriyaye, pir giriyaye. Yanî xelkê gotî heyra zarê her kesî dimirin, dê û bavê her kesî dimirin, bire û xwişkê her kesî dimirin. Yanî giriyê te pir zêde ye, eceba çima? Gotî hûn derdê min nizanin. Gotî kurê min beriya bimire heftekî berê bûbû Misliman. Îsa Sakir jê xeyidiyê, Mihemed jî hê nas nake. Kurê min ma bê pêxember e ji bona wî digirîm. Însanên me yê niha pirrî însanên me hûn bawer bin Îsa jê dixeyide Mihemed jî nas nake. Tu nizanî li ser çi fikrî, li ser çi dînî, li ser çi mezhebî yanî bi çi bawer dike, bi çi bawer nake me ji xwe re heyret dimîne. Xwedayê Teala me gişta biparêze, emanetê Xwedê bin.